روژا یکشەمێ 14/7/2014 ئەنجومەنە ئەولەهیە بریارێک دەرخست دەربارەیەک هاندنا ئالیکاریان مرۆڤی بێ ئەرێکردنا حکوومەتە سووری ji 4 دەرگەهێن سینۆری تورکیا، عێراق و ئوردنێ بۆ دەڤەرێنە دبن دەستێ ئۆپۆزیسیۆنێدا. تێزانین گۆیەکەمین کاروانên ئالیکاریان مرۆڤی گەهشتن سووریێ li bajarê Errimte li ser sînorê Urdunê. Wilgor Rojnameya Watan ya Sûrî got perpirsekî Urdunî got got aliyên peywendîdar û aliyên Komîsyona Bilind ya Netewên Yekgirtî roja sêşemê karwanek alîkarî derbasî Sûriyê bûn ji 20 kamyonan pêk dihat. Wilgor kanala BBC got alîkarî gihiştin parêzgeha Swêdê li başûrê Sûriyê û kete destê Komîsyona Netewên Yekgirtî ya peneberan. Encûmena Ewlehiyê vê biryarê pesend kir bêgo vegerê erêkirina hikûmeta Sûrî ji bo gihandina alîkariyan li hemû deverên dibin destê opozîsyonê de. Lê hikûmeta Sûrî jî ji aliyê xwe ve agadarî da. Got ev kar wê wek şikandina desthilata niştîmanî bê li gor wê. Li aliyekî din dijberê Sûriyê li Ayê Safî daxuyakirin got valehiyek di navbera biryarê û cêbecêkirina wê de heye. Ji ber got alîkarî wê nikaribin bigihin parêzgehên Reqqa û Dêr ez-Zor. Yê got dibin destê Daişê de ne. Herwiha li Ayê Safî Şerqil Ewset re daxuyakirin got ev alîkarî ne li gor krîza Sûriyê ne, bi taybet got kesên penaber li Tirkiye û Iraq û Urdunê û Libnanê nekirin berçav. Hêjayê gotinê ye got aliyên got piştgiriya vê biryarê dikirin dixwestin gefna deynên li ser hikûmetê eger astangiyan nedeynê. Her sê dewletên dewroberê Sûriya pêşwaziya milyonê penaberên got ji şer û cengê reviyan dike. û hemû nişteciyên Sûrî li hêviya vê biryarê li hindir gotê piştbênîkirin got wê bigihê 1.9 milyon kes. Bo programa ARK Bahar Derwîş.